Bînerên hêja careke din bi xêratina we dikim di xelekeke nû ji bernama Heftreng hêvî dikim ku tenduristiya we tev de baş bê û careke din em ê herin serdanekê di nav bexçê çand û hunera rengîn him li Kurdistanê him jî li seranserî cîhanê û em ê bernama xwe ji Brîtanya li Londonê dest pê bikin. Li wê de mala auctionê ya bi navê Sotheby dest bi xebatên xwe kiriye got di nav xebatên wê de piştî ev rewşa veyrusa korona di sid berhemên hunermendê îspanî yê navdar Picasso wê daxînim nav mezadê de ji bo xelk bikirin û eweya gaveke ku jiyan hêdî hêdî vedigere wek berê. Karên dehan salan ji tablo, çap, wênên hunermendê Spanî yê navdar Pablo Picasso li mezada Sotheby li bajêra London paytextê Brîtanya hatine berfirotinê ku pitirî 200 parçên karên wî li ser online hatine nîşandan û ewan diyar kir ka çawa hunermendê we xerkirî dest di hemî rengên hunerî de hebûye. Hizir dikim jewhera karên Picasso ew bû ku ew çi carî ne di rastiya ji dahênanê, ew bi staylekî ve yan demekî ve nehatibû girêdan. Wî ne tenê karên cuda dikirin lê şêwazên wî û gelek babet û hizrên ciyawaz dikirin. Ew nimûna zîrekiya bê sinûr bû. Yek ji parçên herî nayab ku vedigerî te ve bû sala 1900 ê û Dox Dîzaxêl, karê pastîl e û bihayê wî nêzîkî 378 hezar dolarên Amerîkî ne. Yek ji parçên herî dengvedayî li mezadî ew nexşê renga ye ku bihayê wî pitirî 7570 dolarên Amerîkî ne û çêdibît hunermendî ji bo têkelkirina rengan û dirustkirina tabloyan bikar înabît. Ew mir û çi wesiyetname dû xwe nehiştibû. Paşî hikûmeta Ferensa û beşek ji karên wî birin paş bacê ve û ew ên mayî li ser zarok û neviyên wî dabeş kirin. Marîna êk ji neviyên wî yên rewa bû, lewma bara pêtir gehişte wê. Ev e çend sal in em digel kar dikin û ta niha me 63 parçeyên wî li ber firotinê danîne. Ji ber berdewambûna vayrusa korona, xelk dikarin bi tenê bi rêya wergirtina jivanan biçine pêş pêşangehê. Di heman dem de li ser xelkî pêdivî ye rêzê li rênmayên ji dîrkeftina civakî û li berkirina maskan bigirin. Û her wisa mezadê firotinê jî li ser online bûye. Bînerên hêja ji ber rewşa veyrusa korona me xwest rastî ku em roniyê bînin ser çalakî û xebatên yê hunermendên Kurda li seranserî cîhanê û ji ber wê jî me îro mêvanekî taybet anî nav bernama Heftreng da ku hinkî behsa çalakiyê xwe bike û di berî çend roja pêşengehek li Swêdê vekiribû. Hunermend Seyda bi xwe ji xelkê Amûdê ye lê li Swêdê dimîne wê mêvanê min be em ê hinekî behsa Ya pêşengeha wî bikin wekî dinê jî çalakiyên ku li Swêdê niha dest pê kirine û çalakiyên wî yê taybet. Lê hunermend Seyda gelek kêfxweş bûm ku tu bû mêvanê min. Pêşî pîroz be pêşengeha te ciyê serkeftinê yê û ez dixwazim hinekî jî tu behsa vê pêşengehê bike bi navê ya ku te nav lê kirî navê Cîhana Seyda. Gelkî bi xêr. Spas ser têkiliyan û spas ser vê derfetê. Wek te got korona ye û her kes li malê ye û ev hişt ku ez biryar bidim û helbet bi alîkariya dezgeha ku niha ez pêr kar dikim ku em piçkî ruhnanîkê hêvîkê bidin nişteciyan ku cihek heye niha hûn dikarin hazir bibin piçkî bêhna xwe derxin li hunerê agahdar bin û binir. Di bin vê sloganê de helbet û di bin slogana cîhana seyda de ji ber ez piçkî bi gelek awayê şêweyê hunerê ez mijûl im. Em xwest ez him abstrakt yanî wek bê tecrîd di şêwekariyê de û him jî wek dîzayner hinek dîzaynê xwe pêşkêş bikim. Belê. Min dît di nav karê te de nav pêşengeha te de wek te got jî tanî ziman ku hinek cuda bûn ji ber ku bi xwe tu dîzayner jî te karîkator jî çêkiriye û tu niha te karê şêwekariyê jî tu dike. Ew lempa te hebû hinekî ez bêjim te hinek tiştên taybet çêkiribûn. Taybetmendiya van tiştên ku di pêşengehê de ji bo te ji ber ku te navê kirî Cîhana Seyda. Taybetmendiya wan li cem te heye tiştekî bi tev girêdayî ji ber ku navê wan jî navnî Kurdî wek min dîtin belkî te nav wan kiribû. Ez dixwazim hinkî tu behsa wê bike. Ew xwe lempe a ku te behsa wê kir min navê kirî Solîn. Solîn jî min li gelek cîha jî gotiye ji min re tê gotin wek ku ez dizanim ew gula ku tenê li Kurdistanê çêdibe. Û bi Swêdî jî gotina Sol tê bi mana roje, roj, rok û în yanî di hundir de. Yanî him bi Swêdî tê roka di hundir de ew roka ji hundir derdikeve ew ji hundir de ruhnî dide û him jî Solîn navek kurdî ye û bi min ve girêdayî wek kurd wek nasnameya min. Him lempe jî û him ew tiştên din ê ku min dîzayn kirine du lempê din hebûn. Ez ê bêjim sênîka ew textê ku mirov ser penêr dixwe. Ev tev Û xelkê Amûdê ji penêr pir hez dikin. Erê lê penêrê mala xwe nebû bêtir. Ev penêr him em nizanim navê bi kurdî tune yanî ew textekê mirov ser him penêr û swêdî û ewropî cana li ber vîniyê vedixwin. Wek ma ma mazayê Belê, belê. Do jê çêkiribûn lê tevana jî ez tim ez materyala kevn bi kar tînim. Ev bingeha ku vê pêşangehê ye. Ez bikaranîna materyalê yê ku me berê bi kar aniye ez dîsa bi kar tînim ji bo ez nebêjim. Heta ku şêwekariyê dî jî du tabloyên pir mezin di pêşangehê de hebûn. Ew her du jî perdê perdê tariyê yê ku mirov bi kar tîne li vir ji bo mirov rokê cana roj roj dirêj ava mirov mecbûr oda xwe tarî bike ji bo tu razê. Ew perdê tariyê ew bi xwe jî ê malê bûn ê ku min avêtibûn min dîsa bi kar anîn min kirin tablo. Belê ez gelek spasiya te dikim rastî ji bo vê derfetê ku tu bû mêvanê heftreng û ya dinê jî te bi me re hinek tiştê xwe parve kirin serkeftin pêşengeha te re hêvî dikim ku xebatên din wisa ji bo hunermendê me çê bibin derfet ji wan çê bikarin berhemê xwe bi xelkê re parve kin serkeftî be her şad be. Saet xweş û spasiya we jî dikim înşallah wek dibêje rojên bê heftreng bin ji me teva re. Spas. Ew bramij program bi xwe gavek pir pîroz e û saeta we xweş be. Binêrên hêja em ji Swêdê diçin Herêma Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê hunermenda wênegir Îlahî Beygî li wê de pêşengeha xwe yan portrê jinan dest pê kiriye ku roniyê bêtir tîne li ser derbirîniyê jina di hundirên wêneyê xwe de. Li rêgey kamêrakeyەوە هەبوونی ژنان پیشان دەدات. ئیلاهی بەیگی، خانمە وێنەگرێکی کوردستانی ئێرانە و لە ئێستادا دانیشتووی شاری سلێمانییە. گەرچی لە کۆمەڵگاکانی ڕۆژهەڵاتدا هەمیشە ئاڵنگارییەکانی بەردەم خانمان زیاترن، بەڵام ئەو توانیویەتی ئەو لەمپەرانە بشکێنێت و ببێتە وێنەگرێکی سەرکەوتوو. وەڵا تەمەنی پانزە ساڵێکی من دەقیقەن لە بیرمە وەختە ئەسڵەن عەکاسی نەبوو ناو سنە ناو کوردەواریە شتێک وا نەوکی عەکاسێک کەنیشکێک بێت و کار عەکاسی بکات زۆر کەم بوو. بۆ چەنە اتفاقا لە مەسەڵەن ناو بازاڕەکانا لە خیابانەکانا فرە وەخت گەر ئەزیەتە واین یا مەتەڵە گەرێ بوو یا جۆرێ بەرخورد تواشا کردنیان بوو وەرێ موهێم ئەوەسە کە تۆ چەنێ گەرەکت بێ و کارتە بوەیتە بەرەو و چەنێ جێگەی خەی یانێ خۆ لە یە جێگەی شرۆ بێت ژنێکەشێ ئەم ڕێگە ئێدامە بەت. زۆرێک لەو وێنانەی ئیلاهی لە ڕێگەی کامێراکەیەوە دیکۆمێنتیان دەکات، ڕوخسار و لاشە و ژیانی ڕۆژانەی ژنی کوردە. ئەو دەیەوێت بە وێنەکانی دژی ئەو سیستەمە نێرسالارییە بوەستێتەوە کە ژن دەچەوسێنێتەوە و ناهێڵێت دەربکەون. نە هەر لە کوردەواریا لە هەموو دنیا یانی ئایزێت جامعەی پیاوسالار قسەی ئەوەڵ ئەکات و هەمیشە ژنیان وەک جسمێ تواشا کردگە بە خاترەوە هەمیشە پێم خۆش بوو کە لەسەر ژن قسە بکەم لەسەر ئەوە کە بیان دەمە نیشان ژنگەریش هەن و وجودیان هەس ئەحساسیان تواشاکردنیان کاریان و هەر شتێک تر و حتا زوڵمگەرێک کە ئەکرگێ پیان. کاری وێنەگرتن بۆ ئیلاهی پیشەیەکی سادە نییە، ئەو مەبەستی تایبەتی هەیە و پەیامێکی هەیە کە دەیەوێت لێوەی بگەیەنێت. بەعزێ وەختگە تۆ گەرەکتە جسمێ ژن بەیتە نیشان بە چتێک کە مەنع کراوە، وەلێ لە حاڵێکا ئەمە چتێکە ئاساییە، هەروا چۆن بەدەنێ پیاوێک ئەدرگێتە نیشان. Her wiha hîn jinî eme çitêke asayî we hîç kêşekî niye ke eger bi dirgê te nîşan ya mesalan ferhengan, kultûrekan, kişt û kal dayikir, zehmetkêşaniyan. Min li heta eşayirgir Îlam bîgirê ta eşayirgir Dalanper bîgirê hemû emane çûkim jinekaniyanim taşa kirge terz zindigiyan û jiyaniyan, terz minal gewrekiriniyan. و پێم خۆشە ئەو چتگەرە تەواو دنیا بیبینێ کە هەمچین ژنگەرێکیش هەن، هەمچین ژنگەرێ بەهێزیش هەن، ژنگەرێک هەن بە ئەو ئەفکاراتیچەو کە خەریکن ژیان ئەکەن و فەقەت ژنگەرێک نین کە تو سەری خۆر بن بە قەوڵ مەعروف ئێژێ زەعیف بن و بە زەعیف بیانوینن. ئیلاهی بۆ چەندین ساڵە لە ناوچە جیاوازەکانی کوردستانی ئێران و هەرێمی کوردستانی ئێراقدا بەردەوامە لە شوێنکەوتنی چیرۆکی ژنان و هێشتنەوەیان لەبەر چاوان لە ڕێگەی ئەو وێنانەوە کە دەیانچرکێنێت. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Bînerên hêja niha jî em diçin bajarê Kobanê ev bajarê ku niha jî di nav zor û zehmetiya de jiyana xwe berdewam dike lê hîna jî xweşî lê heye di nav de hunermendeke kurd bi navê Ahîn Umer ku keçeke nûhatî ye karê şêwekariyê dike û bala xelkê dikişîne ser hunera xwe ev raport di derbarî wê de ye. Şer, koçberî, wêranî û rûxandina bajarê wê bandoreke neyînî li raman û jiyana wê kir. Ahîn Omer keçeke kurd e ji bajarê Kobanê ye. Piştî goşkoçberê di sala 2015 de vegeriya bajarê xwe, dest bi xêzkirina wêneyan kir. Ahîn dibêje ku li ba wê daxwazek hate çêkirin ku rewş û bûyeran belge bike û ji ber hezkirina wê ji xêzkirinê re xwe fêr kir û karîbû xwe bigihîne asteke baş di wênesazê de. Dibe ku her kesî hêviyeke xwe hebe, her kes xwe bi cihekî dide nasîn diyar dike. Min jî di vî warî de xwe dît. Çimku dibe ku ez bi gotin û peyvan nikarim her kesî re bînime ziman tiştên rastiyê û derdora xwe. Lê min karibû ez di warê rengan de rastiya ku derdor xwe bi rengên xwe ji her kesî re diyar bikim. Ahîn ta niha nêzî 50 wêne xêz kiriye. Her wiha beşdarî pênc pêşengeha li herêma Kobanî û Cizîrê bûye. Ahîn diyar dike ku wêneyên wê li ser tevahiya rewşa deverê ye, ji koçberî û wêranî. Her wiha li ser xwezahiya deverê û îş û azarên civakê ye. Destpêkê de ne tenê carekê de em diçûn reng, ji xwe pênûsên em bêjin risasê reş hebûn, pişrayên rengîn. Her wiha derbasî qonaxa ê rengan dibû, çi îkirlîk dibe çi jî ên zîtî. Mijarên me ne tenê di mijareke sereke de girêdayî bûn a ji xwe çi jiyên koçberî, çi xwezayî, çi jî em bêjin rastî ye, çi jî ji xeyal ku hatin ziman. Ahîn roja hîro dema xwe tenê di xwendina pirtûkan û xêzkirinê de derbas dike û hêvî dike ku di pêşerojê de pêşengeheke taybet ji tabloyên xwe re li dar xe û bigê astekî bilind di şêwekarê de. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Ji Kurdistanê em berê xwe din cîhanê em diçin Mosko li Galeriya Trityakov li wê de dest bi xebatên xwe kirine piştî ev rewşa vîrusa korona niha dixwazin ku dest bi karê hunerê bikin û galeriyan û berheman li pêşiya xelkê vekin. گەلەری بەناوبانگیی ترێتیاکاڤ لە مۆسکۆ دەکرێتەوە، لەسەر بنەمای کاری بەخشین بۆ گەلەرییەکە لەلایەن خێرخوازانی ڕووسی ڤلادمێر سمرنۆڤ و کۆنستانت سرۆکن. پێشەنگاکە زیاتر لە 100 کاری هونەری هونەرمەندانی هاوچەرخی ڕووسی لەخۆگرتووە لە ساڵانی 2010 کاندا. ئێمە لە کۆتایی ساڵی 2019 دا چەند دیارییەکمان لەلایەن سمیرنۆف و سرۆکن بەدەست گەیشت کە بریتی بوو لە 150 کاری هونەری. ئەمڕۆ لەگەڵ کۆکردنەوەی ئەو دیاریانە لە گەلەری ترێتیاکاڤ زیاتر لە 100 کاری هونەری نمایش دەکرێت. ئەمە پیشانگایەکی بێ وێنەیە کاتێک گەلەری ترێتیاکاڤ ڕەنگ دەداتەوە لە هونەری ساڵانەی 2010 کاندا. ئەو کارە هونەریانەی پێشکەش بە گەلەری ترێتیاکاڤ کراون بریتین لە تابلۆی هونەری و وێنەی ڕەنگاوڕەنگ و نیگارکێشی و وشە و پەیام بۆ ئامادەکردنی گەنجان. ڤلادیمێر پۆتاپۆڤ دوو لە کارەکانی زنجیرەی ڕووناکی نمایش دەکات. دوو لە تابلۆکانی زنجیرەی ڕووناکی لێرە نمایش کراون. ئەم زنجیرەیە لە سەر ژێدەری کاری دەستی ڕووناکین کە کلتوری سەردەم دیاری دەکات. دامەزراوەی سمیرنۆڤ و سرۆکن لە ساڵی 2008 دامەزراوە، کە ئامانجی بەرەوپێشبردنی هونەرمەندانی گەنجی ڕووسییە لە ناوەوە و دەرەوەی وڵاتدا. کردنەوەی پێشانگەکە پلانێک بوو بەیەکەوە لەگەڵ کردنەوەی مۆزەخانەکان لە سەرانسەری وڵاتدا. هەروەها بۆنەیەکی زۆر گرنگیشە، چونکە مانەوەی سێ مانگ لە ماڵەوە وڵاتی ئێمە و جیهانیشی داخورپاند. لە ئێستادا زۆرێک لە هونەرمەندان هەست بەوە دەکەن کە چی ڕوویداوە. ئەمە زۆر خۆشە کە لە کەشوهەوای هاویندا کارێکی لەم جۆرە بکرێت، پێم وایە خەڵک زۆر بیری ئەوە دەکەن. گەلەری ترێتیاکاڤ لە 18 ی مانگی سێ بەڕووی سەردانیکاراندا داخرا، وەک بەشێک لەو ڕێگە و شوێنانەی لە دژی بڵاوبوونەوەی کۆڤید 19 گیرانەبەر و بڕیارە لە سێی مانگی حەوتدا بەڕووی سەردانیکاراندا بکرێتەوە و دەتوانن بۆ سەیرکردنی پێشەنگاکە سەردانی بکەن کە تاکو شەشی مانگی نۆ بەردەوام دەبێت. Li New Yorkê jî grûpek ji hunermendan li Manhattan xwestin ku hinek çalakiya bikin da ku balê bikişînin ser rewşa jiyana normal ku berî niha hebû lê ji ber rewşa vîrusa korona ew rewş hatibû rawestandin. Hunermend beşekî gelekî girîng divê ev xebatên ji bo jiyan, vegerandina jiyanê dilîzin û li New Yorkê jî ev raport derbarî van berhema de ye. لە نیویۆرک هونەرمەندانی تەشکیلی دەیانەوێ ڕووی ئەو شوێنانەی لە ماوەی ڕابردوو بەهۆی خۆپیشاندانەکانەوە تاڵان کران، بیانکەنە تابلۆ و ژیان بەو تەختانە ببەخشن کە ڕقی ڕەگەزپەرستییان لەسەر نووسراوە. وەک دەزانن دۆخەکە زۆر ڕووخێنەر بوو. دێیتە دەرەوە ئەو هەموو تەختە وشکوبرنانە دەبینیت. ئەگەر لە چواردەوری خۆت بڕوانیت ئەو تەختانە تەنها هەندێ نووسراوەی قیزەونیان لەسەرە. گەڕەکەکەمان بە تەواوی ناخۆش بووە هەست بە داڕووخان و نائومیدی دەکەیت. بڕیارم دا وێنەیان لەسەر بکێشم. داوام لە هونەرمەندانی تریش کرد سەرەتا کەس نەهات بەڵام بۆ خۆم دەستم پێکرد. دوای ڕووداوی کوشتنی جۆرج فلۆید و خۆپیشاندانە توڕەکانی نیویۆرک و شارەکانی دی ئەمریکا، کاری نەشیاویش ڕوویان دا. لە ناوجەرگەی نیویۆرک کەم نین ئەو بازارگانەی بە تەختە وێرانییەکانیان داپۆشراوە. دەمەویست کەسێک بەلایدا تێپەڕێت و بزەیەک بخەمە سەر لێوەکانی. تابڵۆکان جوان و سەرنجڕاکێشن. سەرنج و دڵیان دەبات بۆ لای خۆیان. هەموو ئامانجەکەشم هەر ئەوە بوو، چۆن دیارییەک دەدەیت بە کۆمەڵگا و شارەکەم، بۆ ئەوەی ئەوەی کە ڕوویاندا کەمێک بڕوێنەوە. پەیامی هونەری لە کاتی ناڕەحەتی و دژواریەکانی کۆمەڵگا دەرەکەوێ. لە نیویۆرک نووسینە ناشرینەکانی سەر تەختەکان دەکەنە پەیامێکی تر. شارەکە شڵەژاو دەردەکەوێت، وەک ئەوەی پەتایەکی کوشندەی تیادا بڵاوبووبێتەوە، ئەوەش هیچ هیوایەک نابەخشێت. کاتێک سۆنۆ هات بەم بیرۆکەیەوە وا لە خەڵک بکەین دووربکەونەوە لەو دۆخەی کە تێیکەوتوون، ئەگەر تەنها بۆ چرکەساتێکیش بێت، ئەوە سێ بۆ چوار مانگێکە ئەو دۆخە لە ئارادایە. بەردەوام هەوڵی ئەوە دەدەم وا لە خەڵک بکەم بەم تابلۆیانە کەمێک دوورکەونەوە لەو ژیانەی ئێستایان. تابڵێ کارێکی جوانە ڕێگە بە هونەرمەندان و خەڵکیش دەدات کارێ بکەن لە ئایندەشدا ئیشی لەسەر کەن کێ ناڵێ لە ئایندەشدا نایکەنە گەلەریەک بۆ ئەوەی ئەم ساتانە بە شێوەی جیاواز یاد بکرێتەوە. تابلۆکان ئەگەر سەرنجی ڕێبوارانیش بۆ خۆی بەرێت، یادەوەرییەکی تاڵیش لەخۆگرێت. ڕەنگە لە ئاسایی بوونەوەی بارودۆخەکان ئەو تابلۆیانە ببنە تابلۆهایەکی دیرۆکی. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا. Bînerên hêja wek me got jî di ji bo vîrusa korona hunermenda û kesên yê çalak xebatek gelekî girîng lîstin ji bo ku xweşiyê li cîhanê bela bikin ji wana jî hunermendekî hungarî bi navê Josef Sersîske got bi hunera xwe jiyana der û berê xwe xweş dike û wekî dinê jî bi xelkê dinyayê jî parve dike ev raport di derbarî kurte jiyana wî de ye. Hunermendê şewekar Josef Szczyk li Zanîngeha Macarîstanê di beşa hunerî de mamoste ye. Êş û şîniya hevalên wî ku ji vîrusa korona jiyana xwe ji dest dane, hunerê wî guhertiye. Min çar hevalên xwe yên hêja winda kirin. Koça wan ya dawî ez pir êşandim. Êdî em nikarin wan bibînin. Ew pandemiye nebûya, ew dikarîbûn bi wextekî dirêj bi me re bin. Lê mixabin. Joseph yek hunermendê herî navdar yê hunerê modern ya Macaristanê ye. Di hunerê xwe ya surreal de ev her tim tekiliya rihê mirovan û erdnigariyê tîne ba hev. Ew dibêje şînavî bandorekî mezin li hunerê vî kiriye. Em çima êşên kesên din tênagehin? Çima bi guman em li wan kesan dinêrin? Em çiba bawer nakin û dibêjin henek e? Kesên ku nexweş neketine divêtin keyfxweş bin lê divê bi kesên din re empatî bikin, êşê wan qebûl bikin ew wî tiştî fam nakin. Berê ev bi planekî serê wî de berhemên xwe çêdikir lê niha bi tenê serên şewitî hêstiyên mirov ji firça wî derdikeve. Ev nikare behsa hevalên wî yên koça dawî kirine bike lê berhemên wî yên nû wekî terapiyê bo wî. Ez naxwazim wêneyek rastî çêbikim. Lê dîsa jî wêneyên ku ez çêdikim dişibin kesên ku ez êdî nikarim bibînim. Hejmara Macaristanê deh milyon e. Heta niha ji pitirê 4000 peketiyên vayrusa korona li vir çêbûye û 568 kesan jî mirine. Li Îtalya jî Palazzo Ducal ew cihê naskirî li Genoa dest bi xebatên xwe kirî û deriyê xwe li pêşiya mêvana vekirî ji bo ku çavê xwe bi hunera şêwekarên Frensî yên navdar şa bikin lê bi şêwazekî nuh ji bo rewşa veyrusa korona ku di navbera her yekî û yekî de derfetek hebe da ku nexweşî di nav galeriyê de bela nebe. قەیرانی بڵاوبوونەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنا وای کرد کە مۆزەخانەی هونەری پلازۆ دوکاڵی لە شاری جێنێڤای ئیتاڵیا شاکارە هونەرییەکانی بە شێوەیەکی نوێ بخاتە بەر دیدی مێوانان. لەم پێشانگایەدا چیدیکە جەماوەر و خەڵکێکی زۆر نابنە بەربەستێک لە بەردەم ئاراستەی بینینی تۆدا لە کاتی سەیرکردنی تابڵۆیەکی هونەریدا. مێوانەکان دەتوانن هەڵبژێرن لە بێدەنگیدا چێژ لە بینینی تابڵۆکان وەرگرن، یان لەگەڵ گوێگرتن لە پارچە موسیقایەکی کلاسیکی ئارفۆ پارت. هەروەها ئەوان دەشتوانن گوێ لە وتەکانی ئوسکار کلاد مۆنێ بگرن لە بارەی تابڵۆکانیەوە. من زۆر حەزم لەو وتانەش بوو کە لێدران، بۆ نموونە وتەیەک لە مۆنی کە دەڵێت، بۆ تێگەیشتن لە دیمەنێک، دەبێت بۆ ماوەیەکی درێژ لێی ڕانمێنن. مۆزەخانەکە یەکەم پیشانگای خۆی لە دوای داخستنەکانی ڤایرۆسی کۆرۆناوە بە ناونیشانی پێنج دەقە لەگەڵ مۆنێدا کردووەتەوە، ناونیشانێکی گونجاو کە ئاماژەیە بۆ ئەوەی مێوانان دەتوانن بە تەنیا یان لەگەڵ خێزانیاندا لەناو ژوورێکدا پێنج دەقە بە چێژەوە ڕابمێنێن لە یەکێک لە تابڵۆ بەناوبانگەکانی کلاد مونێ بە ناوی نیلوفەری ئاوی. کاتێک کە مۆنێ لە ساڵی 1883 دەڕواتە گوندی گفرنی لە ناوچەی نۆرماندی باکووری فەرەنسا، لەوێ بیر لە ژیانێکی خیاڵی و ئارام بۆ وێنەکێشان و بیرکردنەوە لە سروشت دەکاتەوە. مۆنێ تا کاتی مردنی لە گوندی گفرنی دەمێنێتەوە. ئەو وێنەی نیلوفەرە ئاوییەکانی لەناو گۆمێکدا چەند جارێک کێشاوەتەوە. ئەو بەرهەمەی کە دواتر بوو بە شاکارێکی هونەری بەرز. بە گشتی کاتێک دەچیتە پێشانگایەک شتی جیاواز دەبینیت، بەردەوام ماندوویت و ناشتوانیت هەموو شتەکان ببینیت، دەبێت بەردەوام پەلە بکەیت و خەڵکی زۆری لێ دەبێت، بەڵام ئەمە شتێکی نوێیە و دەتوانیت پێنج دەقە بە تەنیایی سەیری تابلۆیەک بکەیت، هەستێکی سەیرە. سرینا برتولوچی بەڕێوبەری مۆزەخانەکە باس لەوە دەکا کە چۆن ڤایرۆسی کۆرۆنا بوو بە هۆی خولقاندنی ئەم ئایدیایە. ئایدیاکە لە نەکاو هاتە خەیاڵمەوە. لە ئیتاڵیا خوێندبوومەوە کە هێندێ شاکاری هونەری لە موزەخانەی مارمامۆتان بە قەرز وەرگیراوە، بەڵام هەموویان بەهۆی ڤایرۆسی کۆرۆناوە لە ناو سندوقێکدا دانراون. منیش بیرم لەوە کردەوە کە بزانم گەر حەزیان لێی بێت بەشداری پێشانگایەک بە شێوەیەکی نوێ بکەین. بۆیە تەلەفۆنم کرد و ئەوانیش پێیان وانەبوو کە من شێت بم. بۆیە دوای چ ڕۆژ لە داڕشتنی ئایدیاکە خەونەکەمان بەم شێوەیە بە ناوی پێنج دەقە لەگەڵ مۆنیدا هاتە دی. برتولوچی دەڵێت کە ئەم ئەزموونە خاڵێکە بۆ دەستپێکردن و گەشەپێدان بە پیشانگاکان بە شێوەگەلی جێواز و نوێ بۆ پیشاندانی بەرهەمە هونەرییەکان. Binêrin hêja li Îtalya jî robortek gelekî balkêş hate nîşandan ev robortê hanê got li gor hestên mirovan dilive û tiştan dike. Bi rastî ew tiştekî gelekî balkêş e. Him aliyekî hunerî him jî aliyekî teknolojiya di nav de ye. Ka bi hevdû re em berê xwe bidênê bê çawa ev jiyan li pêş dikeve û huner jî beşek ji wê ye. وەک بەشێک لە بیرۆکەی پڕۆژەیەکی هونەری دەربارەی ژیان و پەیوەندی نێوان مرۆڤ و ڕۆبۆت لە داهاتوودا، ئەم ڕۆبۆتە دەتوانێت لاسایی جوڵەکانی مرۆڤ بکاتەوە و تەنانەت شتی قورس بەرز بکاتەوە یان بیانجوڵێنێ. ئەم ڕۆبۆتە کاتێک لەگەڵ مرۆڤ مامەڵە دەکات، پلەی گەرمی و هەستەوەرەکان یارمەتی دەدەن بتوانێت بجوڵێت و هاوسەنگی ڕابگرێت و لەگەڵ میوزیکەکەدا جوڵە نمایش بکات. ئەم ڕۆبۆتە نوێیەی کە هاوشێوەی مرۆڤ دروستکراوە، بەشداری لە کارێکی ڤیدیۆ میوزیکدا کرد کە لەلایەن هونەرمەندی ئیتاڵی ئالێکس براگاوە ڕێکخرابوو. Bînerên hêja li vê dem giştin dawiya bernama xwe hetanî bernamak dinê û gerek din di nav bexçê çand û hunera rengîn her şad û bextewer bin, tenduristiya we baş bi, berehayê we ji we hebe, bimînin di xweşiyê de.